Merhaba Vanna, ez Mirza. Ez Meryem. Hüm bixir hatin kanalına barazarakan. Emi îro peşbirkekî bilîzin, kam defî bikin. Erê zarokno. Ji xwe û şertê pêşbirkê dizanin. Herkê we deqeyeke ye, ez ê tîpekê bibêjim, hûnê bi wê tîpê peyvekê çê bikin. Ew peyva we got bi kîja tîpê biqede, hûnê bi wê tîpê peyveke din çê bikin, heta deqeyek we tije bibe, hûn dikarin peyva çê bikin. Eger peyv nehat bîra we, hûn carekê tenê dikarin vê jî pas û derbas bikin. Hûn amadenin? Em amadenin. Em ê bi Mîrza dest pê bikin. Mîrza tîpa te T. Ta, gar, revşe, evink, garis, sar, roni, îro, oğur, rovi, ip, pir, roşlat, tip, petek, petek yani. Ger, Erê Mîrza, dema te tije bû, te bi gişî 16 peyv çêkirî. Hêdiya me derbasî Meryemê bibe. Meryem tu amade yî? Ez amade me. Tîpa te K. Kêr. Rewşe. Êzing. Gewr. Reş. Şer. Roşlat. Ta. Xêr. Rê. Êvar. Rojava. Agir. Roşlat. Tip. Petek. Ker. Ravi. İcar. Rehet. Ta. Erê Meryem, dema te jî tije bû, te jî bi gişî 19 peyv çêkirî. Bi vî awayî Meryemê qezenc kir.